Pirtûkên Ocalan jî ê ku di wê qonaxa hanê ku derdiket çawa bûn? Ocalan wê derkeve û bla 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 du saet sê saeta biaxive, wê dengî were qeydkirin, piştî wî ew dengê han were valakirin û carekî were lêveger carek û du do sê lê were lêvegerandin û were tercümekirin û têkeve pirtûka û were çapkirin û pere jî heye û di nava xelkê de wela serok Ev pirtûkê serok e. Yanî semînerê serok, semînerê Ocalan ê Apo wê çaxê piranî devkî bû. Li paş masê rûnê û li jêdera vegere û pirtûka bîne û xwe biwestîne tiştî wilo tune bû. Na Ocalan behsa 200 kitêbî dike, 300 kitabî dike, 1000 kitabî dike. Bawer bikin. Ji ber ku hemû bla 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 û ev bû yanî. Yani ev çîrokê Ocalan vî rengî. Wê li Libnanê derkeve saetekî biaxive av kîtabek. Li nizanim çend semînerê wî bidin hevdû giş ê devkî. Ne wekî lêkolîner, nivîskar, rûnê bi bêhna fire li jêdara vegere, li enformasyona vegere. Mesela lêkolîn û vekolîn tê de nebû.